Bi navê Xwedayê dilovan û dilvîn. Ez ser navê Partiya Azadî dibêjim hûn hemû bi hev re bi xêr û xweşî hatin ser sera hatin ser çava hatin. Û ez car din ser navê Partiya Azadî Newroza we hemû û hemû gelê Kurd û gelê gol Kurdistanê dijîn û gelê gol cîhanê dijîn ku baweriya we bi Newrozê heye ez dibêm Newroza bi tevahî pîroz bê. Newroz pîroz bê, Newroz pîroz bê. Weke gotê zanîn di dîrokê de Newroz sembola berxwedan û azadiyê ye. Feqet di ayeta ku me xwendî de Xweda Eze ve Celle en Newroza mezin, en pîroziya mezin ji me re mizgîn dike. Ji tehdê, ji tarîtiyê, ji cehaletê, ji wehşetê, ji her curê eziyet û tehdê xilas ke bi bal rehmeta Rebbê xwe ve. Mana wê ne gereke ku em fehm bikin Qur'ana pîroz rê û rêbazê berxwedana azadiyê ye. Ji ber ku Qur'ana pîroz rê û rêbazê berxwedana azadiyê ye, mana wê ne demekî Qur'ana pîroz Newroza herî mezin e, gereke em lê lêkolîn bikin ji bo ku em azad bibin. Nîvê Qur'ana pîroz Behreke wêna, sêyeka wêna dîroka miletê bindest e dibêjê. Yanî miletê bindest wextê ku bixwazin ji bindestiyê xilas bibin, azad bibin lazim e li rê û rêbazê Qur'ana pîroz bigerin. Lewra Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam ji wan kesê kole re di wî zemanî, di wî tarîxî de, di wî dîrokê de digot, Eger ku hûn bixwazin azad bibin musulman bibin. Eger hûn bixwazin hûn ji koletiyê xilas bibin hûn musulman bibin. Eger hûn bixwazin hûn serbest bibin û azad bibin musulman bibin. Bi vî awayî ez dibêjim dubare dikim. Qur'ana pîroz rê û rêbazê berxwedana azadiyê ye. Eva ku îro bûye çemê destê rotê destê desthildara evana Qur'anê îstismar dikin. Bi Qur'ana pîroz me dixapînin, me dixirînin, me şaş dikin, koletiyê bi me didine qebûlkirin. Naxwe gereke em guhê xwe nedine va desthildarê ku Qur'ana pîroz îstisna xaric bi camiya û bi diyanetê û bi şêxa û bi mella îstisna xaric e dibêjin me dixapînin, koletiyê li me ferz dikin, bindestiyê li ser me azad dikin, bindestiyê li ser me ferz dikin, evana ne rastiya Qur'ana pîroz e. Qur'ana pîroz wiha dibêje ez ê ayeteke dî jî ji bo ku gelekî gelekî balkêş e ez ê ji we re bênime ziman. Xweda li ser navê ji bo Firewn dibêje dibê festexeffe qewmehu feata'uhu fekane minel fasiqîn. Firewn hinik ji miletê xwe hinik ji hemwelatiyê xwe cuda kirin we heqaret li wa kir wa kêm kir wa zelîl kir. Eynî weke zîhniyeta desthildariya îro ku em tê de ne. Firewn hinik ji hemwelatiyê xwe, hinik ji miletê xwe, hinik ji gelê xwe kêm kirin, zeîf kirin, heqaret li wan kir, wan binbest kir, wa jî qebûl kir. Ji bo ku wa qebûl kir ew bûne ji fasiqa. Mana wê na. Bira bi şev û biro serê we secdê nebe. Bira bi şev û biro hûn Quranê bixwînin. Wextê ku hûn qîma xwe bi bindestiyê bênin, ev zulma herî mezin e, ev munafiqiya herî mezin e, ev kufra herî mezin e. Bi wî şeklî ji bo wî awayî Dînê Îslamê bindestî qedexe kiriye, bindestî rast nedîtiye, bindestî gerandiye ji gunehkariya herî mezin. Ji bo wî awayî gereke em gelê oldar û gelê hemû Rojhilata Navîn ji bo ku bi zimanê xwe, bi erkê xwe, bi kevneşopiyê xwe, bi îrada xwe serbest û azad bijîn, em xwe ji bindestiyê xilas bikin, lazim e em Guhê xwe bidine rê û rêbazê Qurana pîroz. Ji bo wî awayî ez dubare dikim, Qurana pîroz sembola Newrozê ye, Qurana pîroz sembola azadiyê ye. Ji bo wî awayî lazim e em, lazim e em, lazim e em pîroziya herî mezin ku Qurana pîroz e, Newroza herî mezin ku Qurana pîroz e, em lê binerin, em lêkolînê bikin bê çi ji me dixwaze. Wextê ku me lê nert, me lê lêkolîn girt, em ê ku bibînin an azadî, an azadî, an azadî tiştekî dîtir ji me qebûl nake. Ez car dî dubare dikim, Newroza we hemû a pîroz be, Newroz pîroz be, Newroz pîroz be, bimîne di xêr û xweşiyê de. Newroz roja dîlan e, roja cerg û.